Hevserokê Parta Demokratîk Gelan HDP ragihand, armanca sereke ya misyona Tirkiya li Sûriya rêgirtine li serbixwe Kurda li Sûriya, mijîlkirina herêmeke li şîna wê çendê devereka rê di navbera Tirkiya û Sûriya de dirust biket. Selahedîn Demîrtaş, Hevserokê HDP'ê di çavpêketinekê de li gel malperê Spotînkê Rûsî ragihandiye, Supayê Sûriya Azad grûpeka opozisyonê nîne, belku grûpeka cîhadiya tundrew in û hemî balên wê ji layê Tirkiya ve piştevanî lê dihête kirin. Got jî, Çende Erdogan nav û dengên xwe dê betin, lê nikarît hevsengiya hêzê li Rojhilata Navîn biguherît. Amaje bi wê çendê jî kir, Erdogan şerê DAIŞ bi kar tînîtin da ku Tirkiya piştevaniya nêvdewletî bo çalakiyên xwe li Sûriye bi dest ve bînît. Demîrtaş got jî, Bi baweriya min Rûsya û Emrîka rêkê nadene Tirkiya hêceta DAIŞ grûpeka tundrewiya nî li Sûriya dirust bikin. Derbarê peywendiyên Rûsya û Rojavayê Kurdistanê Demîrtaş gotiye, Bêriya Rûsya peywendiyên xwe li gel Rojavayê Kurdistanê pêz biketin û hevbendî li gel Kurdan li ser binemayê stratîjî bîtin nek li jêr kartêkirina jîngehê siyasî. Hevserokê Parta Demokratîk Gel amaje bi wê çendê kiriye, Rûsya bi awa çalak şerê teror diket li Sûriye û di niha de jî ku rewş berev baştir diçîtin, giring e hemî layenên pişikdar boçûna xwe derbarê hebûna Kurda li Bakurê Sûriye nîşa biden û Pêdivî ye hemî len siyaseta xwe li ser vê rastiyê ava bikin. Hejî gotinê ye, li demê destpêkirina hêrişên DAIŞ bo ser Rojavayê Kurdistanê, Yekîneyên Parastina Gel YPG û Yekîneyên Parastina Jinan YPJ, hêza serekî bû di rîbirîbûna çekên DAIŞ de. Cîhana Rojava û bi taybet wîlayetên Êkgirtî li her du rûyên leşkerî û lojîkî ve harîkariya Kurda kiriye û vê çendê jî nerazîbûna Tirkiya jê peyda bûye û çendîn caran nerazîbûna xwe li ser harîkariya Emrîka bo Kurdan nîşa daye lê Emrîka her berdewam bûye û ev nerazîbûna Tirkiya bi çi ve wenegirtiye û ragihandiye ku şerê niha yê Tirkiya li Cerabulusê di gel Kurdan cihê qebûlkirinê nîne. Selahedîn Demîrtaş hevserê Parta Demokratîk Gelan HDP aşkera kir di şeva kudetaya Tirkiye de li Gizîr Talî rû daye ku Abdullah Ocalan lê zîndan kiriye. Ê dibêjî te nezanîn Ocalan di jiyanê de maye yan ne. Taş li bajarê Wanê re gihand şeva 15 Temûzê ku bi zava kudetaya şikestin xwe ku bi teka şerker bi zav li Gizîr Taîm re rînîtin lê şerî rû daye. Hêjta encamê wî şerî nezanin. Got jî ew ên çûyne Îmralî ew serbaze bûn ku şeva kudetayê re vîne ber Efyûnanê. Demîrtaş ragihand, 50 roja bi zava kudetayê mayî hatiye, ança agehdariyek ji rewşa Ocalan nîne ka di jiyanê de yan ne. Piştî şikestina bi zava kudetayê kesûkar û parêzerên Ocalan çend careka daxwaz ji deselatdarên Enqere kiriye rê bidenê seredana Ocalan bikin lê daxwaziya wan hatiye redkirin. Demîrtaş dibêjî dixwazîn agehdarî rewşa Ocalan bin yan xêzan yan parêzerên wî seredana wî bikin. Şer û lêkdadanên giran li Spidehiya Evrû li devera Çelê ser bi parêzgeha Hekarî di navberê gerîlayên yekek û Supayê Tirkiya dest pê kiriye. Zanûke jî berdewam e û bi wî egerî sê ser.